Koronavirüsa nû çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin. Covid-19 nexweşiyekê vegir e ku mirov cara yekem pê dihesin. Sedema wî jî koronavirüsa nû ye. Dema mirovên bi virüs ketî diaxivin, dikuxin, an jî dipişkin, dilop ji devê wan dertên. Û ev virüs jî piranî bi vî avayî derbasê mirovên din dibe. Ev dilop dikarin li dev, an jî pozê mirovên derdorê bikevin. Ev dilop dikarin nêzî mîtroyekê biçin û xwe zûka bi ser tiştan ve bizeliqînin. Virüs li ser tiştan dikare heta kengê bijî nayezanîn. Ji ber vê jî divê mirov derdora xwe û ciyên ku mirovên bi virüs ketî hene bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan û dibe ku virüs li ser van tiştan hebin. Ji ber vê jî divê em destê xwe nedin çav, poz, an jî devê xwe. Ji ber ku destên qirêj dikarin virüsê derbasî laşê me bikin. Dema em dikoxin, an jî dipişkin, divê em enîşka xwe an jî desmalekê bidin ber poz, an jî devê xwe. Heke desmal bê bikar anîn, divê em vê desmalê zûka bavê jin çoptan keke devgirtî. Heke em bixwazin pêşî li belavbûna virüsê bigirin, divê em di rojekî de gelek caran destê xwe bi sabûn û av, an jî bi dezenfektan bişon. Destşûştin wê virüsê ji destê me bibe. Li xwe miqate bin û pêşî li belavbûna koronavirüsa nû bigirin. Rêxistina tendurustiya cîhanê.